Dibînin, çareseriyê jî zanin, rê û rêbaza jî zanin. Kurd ne Kurdê berê ne. Kurd îro berê ne werê bû. Berê ji hin kartir polîtîka dikir. Lê Kurd îro ji xwe re polîtîka dike. Ji bo azadiya xwe polîtîkayê dike. Hûn bawer bikin, ev erdnîgara Tirkiye, Rojhilata Navîn, bi rokê kî ew rok ne pir dûr e, demokrasî jiyanek bi rûmet were, Kurd û şoreşgerên vê erdnîgarê ew ê bînin, ew ê bînin. Ji bo vî hawî barê me giran e lê barekî muqedes e. Gere em giştik vêya bidin ber çav, karê xwe yê pêşerojê Li gora vê nêrînê, li gora vê rastiyê dîne û bimeşe. Em sist nabin. Di tekoşîna azadiyê û a aştiyê hîn bi xurtayî gere em îştik bixebitin. Barê pir li ser milê civana ye, li ser milê dayikê rêzdar in. Hûn her hebin. Hûn her hebin. Roj nêzîk bûye. Ew roj rojek azadî ye, rojek jiyanek bi rûmet e. Serkeftin ji me re. Serkeftin ji me re. Serkeftin ji me re. Newroza we pîroz be. Newroza we pîroz be. Silav û rêz li ser navê navendê ez pêşkêşî we dikim. Hûn her hebin, hûn her hebin.